Berdevkê Komeleya Perwerdehiya Kampên Serêkanî û Waşûkanî Mihemed Haco ji Kanal Heştê re got, bi hezaran kes ji zarokên Serêkaniyê bê xwendin mane. Mirov dikanî bibêje ji ber ku tomarkirin heta roja îro berdewam e, nêzî 6000 xwendekarên me li her du kampan hene. Ji refa yekê hetanî bekeloriyayê. Beşekî pir mezin ji zarokan di hundir kampê de jî ye. Mirov dikanî bibêje 30% jî nayên xwendina xwe. Ew jî ji ber pirsgirêkên aborî, rewşa aborî li hundir kampê de zehmet e. Dema welatiyên Serêkaniyê koçber bûn, Rêveberiya Xweser ji wan re kampên Serêkaniyê û Waşûkaniyê li Hesekê vekir. Her wiha hejmarek din jî li bajarokê Til Temirê û Qamişloyê hatin bicihkirin. Yanî ji dema dagirkirinê heta roja îro 2000 xwendekarên me li wan gundana bê xwendin mane. Her ji xwestî çareserî em dixwazin bidin. Çareseriyekî em û wekî rêveberiya bajarê Til Temirê bîbînin, karavana herî kêm em ji va zarokana bînin. Beşek dinê jî li bajarê Hesekê ev merakisê lîwa hene, em zanin 36 dibistan xelkên me yê Serêkanî va dibistana de ne. Ev dibistan jî zarok Serêkanî jî tê de ne, malbatê wan tê de ne. Li gorî serjimariya dest me ne 500 zarok hene di van dibistana de narin yanî ji ber dibistan dûrî wan in. Ajansa North Press jî dibêje li gundê Rekbê li Til Temira girêdayî Hesekê 1500 zarok û li gundê Til Hefyan 1200 zarok ji dibistanan bêpar in. Hêzên Tirkiye û komên çekdar yên bi cihbûyî li Serêkaniyê berdewam gundên Til Temirê topbaran dikin û dibistan jî dikevin ber wan êrîşan. Bi gotina wê ajansê ji dibistanên Til Temirê 20 dibistan ji xizmetê derketine û 3000 xwendekarên wan dibistanan niha ji xwendinê bêpar bûne. Heftê meha buhurî komên girêdayî hikûmeta Dîmeşqê li parêzgeha Dêra Zorê êrîşî navçeyên Hêzên Sûriya Demokratîk kirin û di encam de ziyanên.